Bêner û temaşevanên bername civat li her cihekî bin ev dem û hemû demê we baş bin. Mijara me ya vê hefteyê bername civat taybet e bi bijardeyên ENKS piştî derxistina biryarê ji aliyê PD ve bi dawî hatine danûstandinan û di heman demê de pûçkirine lihevkirinên ku hatine kirin. Mijara me wê li gel her yek jê mamoste Can Kurd, nivîskarê Kurd û herwiha mamoste Mihemed Elî Îbrahîm endamê polîtbûriya PDKS'ê li gel nivîskarê Kurd Ronî Elî û li gel mamoste Siyamend Haco serokê Şepêla Azadiya Kurdistanê were gotûbêjkirin. Temaşevanê hêja hûn jî karin pirsê xwe arasteyî bername mêvanê mêvanê bername civat bikin di rêya hiştina komêntan ve ku niha bi awayekî rasterast ser ekranê arkê tê pexş kirin. Mamoste Can ez ê Ji cem te dest pê bikim. Dixwazim destpêkê de ti biryara PYD'ê ya bi dawî hatine danûstandinên kurdî kurdî û di heman demê de ku ew lihevkirinên navbera ENKS û PNK de hatine kirin bi yekcarî hatine pûçkirin. Tu şirovekê jê re bikî. Kerem ke. Zane birê min, mijar gelekî mezin û fireh in, lê tenê ez dikarim berî berî her tiştkî ser çava hûn û mêvanê di we û guhdar hemî ser çava te bin. Yanî mijar gelekî fireh e, divê em em rast û durist li ser yani tiştekî pir giring e jî. Lê bi rastî ez kêfxweş bûm, ez kêfxweş bûm ku ji aliyê PYD'ê de va biryara derket. Ji ber ku min şexsiyen dostê me hene hûn dikarin jê bipirsin, gelek cara gotiye ev danûstandin li gel PYD'ê pûçê û dawiyê wê têk biçe. Ev reya min bû. Ne Amerîka têkeve, dixwaze bila Rûs jî têkeve lê Yani wek tirk dibin ya qismî şevdi nabin. Ne wekî hebine. Ne wekî hebine. Loma nikarin bi hev re bijîn. Nikarin bi hev re hevpeymana dirust bikin. Nikarin bi hev re kar bikin. Loma ez bînim gelekî ez kêfxweş im ku PYD wa biryara xwe derxist û tamam êdî serê me behesî divê em bifikirin em kê çawa kar bikin. Ew ê ku ne PYD ne. Ew ê ku ne girêdayî PYD ne. Û serê Amerîka jî vehesînin. Feqîra bû du sal in ketine navberê me hêza hêza tev xurt li dinyayê nikare du teref kurdî li Sûriyê bîne cem hev de. Wela eybekî mezin. Ev yanê reya min ev e. Lê bi rastî mijar ji ber ku gelek fire eger wext hebe ez ê di sê deqa li ser bipeyivim. Belê kerem ka. Ha, tu zanê birê min, Hemûrabî berî vê 4000 sal Zagonek derxistibû. Gavê yekî avakarekî malek ji yekî re ava bikira û ew mal hilweşiya, mala wî hildiweşandin. Gavê yek bihata kuştin di bin wê karî de ew jî dikuştin. Lê ê me Kurda piştî 4000 sal ji Hemûrabî muhasebe heta niha tune ye. Ne di hizba de, ne di encumene de, ne di enkesê de û ne di menkesê de derekê de muhasebe tune ye. Wextê muhasebe tune bê Şaşî gelek dibin û tikrar dibin û û zêde jî dibin. Ev yek. Belê. Yê dudiyê ji xwe danûstandin li pey gel PYD li ser çi bingehê bû? Ew hizbikî dibêje ez ne kurdî me. Dibê daxwaza min ne dewletekî kurdî ye. Ne kiyanekî kurdî ye. Têkiliyê min li gel Esed qut nabin. Di bin re bi dizî têkiliyê xwe li gel Hakan Fîdan jî hene. Têkiliyê xwe li gel Rûsa hene, li gel Amerîka hene, li gel Esed hene. Yanî hizbikî wilo wek zêbeqî yanî ez nizam çawa tê de danûstandinê çêkê û têkiliya çêkê. Loma ji destpêkê ez dij bûm. Başe başe mamoste can dubare vegerim ve cem te. Mamoste Mihemed pirsek di vir de jî heye. Sedemên sereke standina biryarê ji aliyê çend berpirsyarekî pêde ve rawestandina danûstandinan çi ne ew sedemên sereke û ji ber çi di vê dema he de hatin yanî demeke ne dûr e ev biryar hatiye standin ji aliyê çend berpirsyarekî pêde ve. Silav ji te re û ji mêvanên hêja re û karmendê Arkê û hemî temaşevanên hêja û qedr. Me navbera me û PYD yan PYNKê vê dawiyê bi rastî ji destpêka xwe de ne cidiyet û ne alîkarî herdem me ezmonek dirêj bi wan re heye. Her demê ku lawaz dibin û qels dibin Dixwazin wê helwestiyê, wê helwestiyê navbera xwe û layenên Kurdî wek û enekesê de bidin avakirin. Lê herweha ser mawayên destpêka şoreşa Sûrî, krîza Sûrî ta wek îro PYD herdem li ber firseta û derfetan e. Dema quwetdar dibin herdem eleqatê wa û têkiliyê wa layenên dî re taybet Ene kesê re nîn. Îro di vê qonaxan taliyê de yê me em dibêjin roja roj de û destpêka de taybet vê qonaxa taliyê de me tu cedîl rex ene rex PYDê me nedîtiye. Belê ew geşepêdanên siyasî ê berî du sala hati pêkanî navbera me wa de ew jî encamê lawazbîna wa li Efrînê li wan devera lawaz bîn û ew bî ji bo textiyê li ser nexweşiyê xwe bigen. Mamoste Mihemed ne bes tenê rawestandin ragihand, rawestandina danûstandina ragihandin belku ew li hevkirina navbera ENKS û PNK de jî çêbûne ew jî hatine pûçkirin êdî îtîrafê bi wan jî nakin. Belê ne ez dixwazim werim wê kak Zinar. Mesela navbera me de ew pûçkirin ji piştî wê geşepêdana siyasî navbera me de û jê û pê de ta wek niha ew gef û nexweşiyê bi ser me de tînin mikum den ragihandin û ji me re jî dibêjin eşkere û ew gefê li ser me hatin kirin in û em ne hazir in û em ne amade ne û em bi ji we re vê diyalogê bi ser nayêxin. Lê her wiha ê me jî berdewamiya me pê re em Ez ê bême ser berdewamiya mamosta Mihemed, ez ê bême ser sedemên berdewambûna ENKS'ê jî li ser rijd be, rijdbûna wê li ser berdewambûna danûstandinan. Min re bimêne mamoste Mihemed. Mamoste Siyamend ez ê bêm li ser wê çendê bêguman her biryarek were standin hin em bêjin armanc ji standina wê biryarê hene. Dema ku jimareyek serkirdeyên PYD'ê ev tişta ragihandin rawestandina danûstandinan Xwestin çi armancan bi cî bikin û ew armancên ku dixwestin bi cî bikin dikevine xizmeta kîja alî de. Berî ez bersiva te bidim ez dixwazim bêjim danûstandin nehatine rawestandin û ew çend kesê PYD'ê dibêjin danûstandin hatine rawestandin yanî divê werine rawestandin biryar ne distê wa de ye. Biryar distê Amerîkiya de ye. Wek em zanin ev danûstandinê hat bin sîwana Amerîkiya de bûne û ew birêve dibin va danûstandinê. Ev ji alîkî ve. Ji aliyê dî ve em dizanin di nav partiyê nêzîkî PYD'ê di nerîn hene. Nerînek heye dixwazê siyaseteke berjewendiyê Kurdê Sûrî bike, dûrî ji PKK, dixwazê ew biryar distê Kurdê Sûrî de bê û hijmarek heye û hijmareke mezin heye siyaseta PKK dike û ew alî xuya dike naxwazin va danûstina û roja roj de nedixwastin danûstandin bibin. Yanî divê em rastî ne nebêjin ev partiyê bi PYD û nêzîkî PYD giştî nexwazin va danûstandina û aliyê dî giştî naxwazê. Bes em weke Encûmena Niştîmanî em çi dixwazin? Bi horiya min de Çi alternatîf heye? Ez nabînim ti alternatîf heye ji va danûstandina. Rast e binpêkirina mafê mirova dikin, sebeb in ku bi sedhezara Kurdê Sûrî derketine. Bes ez dixwazim berdewam bikim. Niha em dizanin danûstandinê li Cinêv dibin. Binpêkirinê mafê mirova weke nîzamê kiriye, rastî PYD'ê nekiriye. Milyona xelk der sînor kirin, bi sedhezara di îşkence kirin di zindanê xwe de. Bas rêkberî bin sîwana neteweyek bûyî diçê ser pêşeroja Sûrî dixwaze ware guftûgo bike. Divê em jî berdewam daxwaza danûstandina bikin ji bo ser pêşeroja Kurdistana Sûrî em biaxivin. Ji alîkî binpêkirinê mafê mirova tê kirin, baş aliyê dî ve divê em berjewendiyê Kurdê Sûrî bifikirin û ez nabînim ti alternatîf heye ji va danûstandinê. Mamoste Siyamend vir de pirsa me we rast e ti biryarên fermî nehatine standin ji aliyê PYD awayekî fermî lê berpirsyarên we ku yani yek ji wan ke xebat Mihemed eger neşaşim endamê encûmena sekreteriyetiya giştî ya PYD eger xwe şaş neke di vir de ragihand bi eşkere Êdî tiştek navê danûstandina neme yanî ji ber çi ew armancên sereke ji vê ragihandinê em bêjin çi bû? Ji ber çi vî vê demê hate ragihand û ew armancên ku xwest bi cî bike xizmeta kî dikin? Nem got PKK naxwaze ev danûstandin. Qendîl naxwaze ev danûstandin bin û kesê nêzîkî Qendîl ji roja roj ve dibêjin em naxwazin. Di nav me de jî kesin hene dibêjin ne serkeftî ne ev danûstandin û ti netîca wê wê nebê. Ne manayê nake Encûmena Niştîmanî ku çend kes ji me bêjin wê ne serkeftî bin, manayê em naxwazin va danûstana bikin giştî bi weke Encûmena Niştîmanî. Wek em got, biryar ne destê va kesa de ye, talî Emîrkî berdewam dixwazin ev danûstandinê ha bibin, bes divê em bi rastî em weke Encûmena Niştîmanî bifikirin ev rengê daxwazê em dikin. Karin vî rengî berdewam bê, rengê danûstandina dikin, em cem xwe jî dest pê bikin. Yanî ez bînim weke Encûmena Niştîmanî şaşa daxwaza bêjin em dixwazin îdara herêmê hevpar bikin. Divê em alternatîv nedî hevparkirin tu nikarî bikê. Mira mamoste Ronî zibê me ser wê çendê Dema ku danûstandina dest pê kir, miletê Kurd bi giştî Rojavayê Kurdistanê gelek bi hêvî bû ji encamên danûstandinê. Lê dema ku ev hate ragihandin ji aliyê çend berpirsekî PYD ve ku danûstandin neman, di vir de PYD çi nameyek gihande wî gelê Kurd ku bi hêvî bû ji encamên wê neke û hinek kesê reş dibû li serê û her di heman demê de nameyên PYD yê ku di rêya vê ragihandinê ve gihande hinek kesê çi bû nirîne de. Dem baş. Slavê min ji te û ji mêvanê te û her wiha ji kesê ku me dişopîn yan me guhdarî dikin slavê min ji wan re jî hene. Bi rastî belkî berî demekê li eynî ew odeyê yanî li vê kenarê bernameyê yanî min got mêza diyaloga kurdî ne ya kurdî ye. Yanî ev diyalog ji kurda hatiye xwestin ku bê kirin. Ji ber wê jî kijan rê bixwazin wê rawestînin û kijan rê geregiya wê hebe jî li gor pîlanên ku têne danîn wê careke din gur û germ bikin. Îro te xwest nexwest di hundir Sûrî de rejîm heye û destekên rejîmê hene û her wiha opozisyon ew jî beşeke mezin ji wan jî destekên hêzên navdewletî û her wiha hêzên dewletên herêmî ne yanî. Tu biryara kesî ne di dest wan de ye. Ji ber vê jî tu ne xwedî biryar bî, tu nikanî tu gava jî pêş de bavêjî. Ya ez tê dikim eger eger bê û ku PYD biryarek wisa bide û vê diyalogerê jî rawestîne di baweriyê me de tiştekî nû tune. Ji ber çi? Ji ber berê carekê me got hêviya PYD di riya vê diyalogê re ku karibe di riya ene kesê re yanî li cem aliyê Tirk bêtir xwe bide qebûlkirin û belkî ene kesî jî yek ji hêviyê wê ya jî daxwazê wê bû di riya PYD'ê re hinekî yanî wek em dibêjin pirê di navbera Rojavayê Kurdistanê û rejîma Sûriyê de durist bike. Ev her du mebest jî pêk nehatin. Îro rejîm te xwest nexwest ji aliyên navdewletî û herêmî ve jî xwe girtî û pêş de diçê. Belkî ji 99 guleyên ku îro dest opozîsyê de hene, yek gule jî naçê aliyê rejîmê. 99 gule li eynî ew herêmên ku opozîsyonê dagîr kirî ji bi alîkariya Tirkiyê bi xwe de diteqînin, bi xelkê xwe de diteqînin yanî. Ji ber wê yanî ti giraniya wê li ser rejîmê tune û ew jî tê wê wateyê ku rejîm nema êdî bi hewcey ku hîn PYD rê di navbera wê û ane kesê de xweş bike. Ya ku ez tê digêm û dixwazim bibêjim 10 sal zêdetir di ser çalakiyên Sûriyeyê ku bi navê şoreşê hate binavkirin derbas bû. Di va 10 salan de ketin rabûn, pêşdatûn paşketin. Dive û pêwist û girîng e jî ev aliyê ku xwe bibîne opozîsyon, opozîsyaneke aştiyane. Çawa aştiyane? Ana em bêjin ene kes e heta rojên îro destê xwe di xwîna yek Sûrî de tune û yek Kurd de jî tune. Lê te xwest nexwest ene kesê beşeke ji opozîsyonê Sûrî ku îro ew opozîsyona bi xwe aliyê wê siyasî ketî bin Baskên hin çeteyên ku herêmên me Kurdî dagîr kirine. Yanî em em wek Kurd di riya ene kesê re em baca wa çeteyan didin di warê siyasî de. Eger xwendinek hebe, eger xwendinek hebe em ê vegerin armancên şoreşa Sûriyê çi bû? Berî min derbasî armancan bin mamoste. Pirsezê me mijara sereke ya ku Programa îro bi navê wê ye. Mamoste Can pirsyara sey te bikim. Bijardeyên enekese piştî rawestandina em bijin danûstandinan û pûçkirina lihevkirinan. Çi bijarde pêşiya enekese hene ji ber her çende bi fermî nehatiye ragihandin ji aliyê PD ve dê berpirsên wê yê xuya ev tişteha ragihandin û bi eşkere li ser ragihandin pêşiya çavê xelkê. Niha bijardeyên pêşiya enekese çi ne? Piştî ku danûstandin. Êdî neman ango em bêjin bêhtir ji sal û nîvekê bêhtir hatine rawestandin û tê hêvî di dubare destpêkirin de jî nemane. Çi ne ew bijarde mamoste Can? Kerem ke. Tu zanê birê min, niha divê mera pirsina ji xwe bikê. Pirsina ji xwe bikê bûyî ku mera karibê rêka enekesê serrast bikê. Belê. Niha piştî enekesê çêbû heta niha gelek partî pêda bûn. Çawa enekesê nikarîbî va partîna îhtîdan bikirina, hembêz bikirina, têxistina nav xwe. Ev yek. Ev qas komeleyê mafê mirov çêdibin, ê sîvîl çêdibin, enekesê nikare vana bînê cem hev de ya bînê cem xwe. Eva ê du duê. Ê sisiyê, em çawa dikarin ji vê şehtînê derkevin, ji vê krîzê derkevin? Divê me re hinekî li hesabit xwe berê vegerin. Niha qusûra efû bikin belkî hinek însan ji me bixeydin. Nûneriyek tê çêkirin bi navê encûmenê diçê cem Emerîka du sê kes ji aîlekê ne. Ya Kurdistana Sûriyê dewleta aîlata ye. A eşîreta ye. Yanî divê va şaşî enekesê bên serrastkirin, enekesê ne xerab e. Hêviya miletê Kurd e ku encûmenekî nîştimanî Kurdî de. Mamoste, mamoste can, yek ji wa bijardê ku tu dibêjî enekesê li xwe vegerê bo nimûne siyaseta xwe. Vî vî rengî dikarin bêjin? 100% siyaseta xwe vegerê, li planê xwe vegerê û xwe serrast bike. Kes nabêje bila bila bedîl ji encûmenê re çêbe, bila encûmen tune bin meydan. Ji ber ku hêviya miletê Kurd bî û kek Ronî jî got, tek însanek nedan kuştin, bi xwe nedan kuştin. Eva jî di şerekî deh sal de tiştekî gelekî pozîtîv e. Ê di diyê programê encûmenê programekî baş e yanî bo miletê Kurd, bo partiyê Kurda gelekî tiştekî yanî tu dikarî mijara Kurdî ji xelkê re şirove bikî û zelal bikî. Lê mere dipirsê yanî sebeb çi ye ku ene kesê ê ê sumeta xwe, ê navê xwe, ê hebûna xwe Baş e mamoste can niha bes dixwazim tu behsa bijarde xeyaratê pêşiya ene kesê niha çi ne? Xeyarat em bêjin. Erê îşte xiyarat yanî ne xiyarat rêyek heye ji wê pêva rêyekî dî tune. Divê encûmen bimîne lê divê sê çar tişta bike. Yek têkilî li gel van hemî hizb û grûp û komele û dera çê bike ew ê ku piştî avakirina encûmenê hatine avakirin. Li gel vana têkiliyê keve ev yek. Yê dudiyê divê hinekî parvekirinekî dadmend hebe di nûnertiya de navbera Efrîn, Kobaniyê. Meselen ê min min carekê Kobanî dîtiye ez nikarim vê Kobaniyê bi Dixwaze bila ez Emîn Amê Emîn Am bim. Wextê ku ez bi xwe ne xelkê Kobaniyê bim, ez nikarim ser bipeyivim. Wilo jî Efrîn, wilo Tirba Spî ê din ê din. Divê hinekî dadmendiyek di parvekirinê nûnertiya de hebe. Ev ê sisiyê ji gişî muhimtir jî encûmenê sumeta xwe Qezenc kir, ket nav opozisyona Sûrî, lê divê nebûba parek an perçeyek ji îtîlafê li derva bima, wek li Kurdistana Iraqê carekê tehalûf li Kurdistanê çêbû, divê hevpeymanekî Kurdî Sûrî çêbibe li gel îtîlaf û mîtîlaf û êdî têkeve têkiliya danûstandinê bo xwe biparêzê eger perçeyê îtîlaf Baş e mamosta can. Mamosta Mihemed heman pirs niha bijarde çi pêşiyane kesê hene piştî ku danûstandin hatine ragihandin ji aliyê berpirsên PYD'ê ve ku hatine rawestandin ew danûstandin û ti wateyek ji dihevkirinan re jî neme. Niha ene kese çi bijarde pêşiyayê hene? Belê ene kese ew bijardên li pêşiya wê ew destpêkirina xwe avakirina encûmenê ji 2011 ve ta wek îro Wî pêkanîna Kurd. Bêguman enekesê tenê ser coxrafiya Sûrî najî. Xiyaratên li pêşiya enekesê wekû destpêkê de hati danîn yan têkiliya û danûstandina bi rejîmê re bikin û yan bi opozîzyona Sûrî re bikin. Muarada. Muarada îro me bivê me nevê îro a li erdê heye ku em têkil. Ji xwe ji berî wê Hewldanên mezin ene kesê kirin ku ew zirûfê zatî ê navxweyî ve ku Kurd hemî layanên Kurda bibin komkirin ser yek helwestê. Mixabin PYD û layengirên xwe ve û destpêkê ta wek îro hemî hewldanên me binpê kirin. Lê em dibînin mukum. Li ser wê siyaseta xwe ji bo em berdewam bin, em bikan pêşerojê de bi şêweyekî fermî destûrî mafê mafê rewayê gelê Mamosta Mihemed, Mamosta Mihemed, yani pirsa me ne xeyaretê enekesê destpêka şoreşê. Xeyaretê enekesê piştî ku danûstandin nemêne. Kak Zinar, divê em bidin naskirin, em bidin naskirin ji xelkê xwe re îro. Bibor min. Belê mamosta kerem ka. Bê em bidin naskirin îro enekesê li cihê xwe ê tebîî ye yan şaş dişixule. Me bivê me nevê divê em têkiliyê bi xelkê Sûrî re bikin. Em li ser xaka Kurdistana Rojava ne. Em ne tenê li wê rê ne. Em ên û xelkên dî ne ji bo pêşeroja Sûrî em hev re hevbeş bin. Ji ber wê jî divê em rihên riyên xwe zelal bikin ka berê me li kû diriye. Hîneyê ku erênî li ser mafê miletê Kurd erênî dikin. Me viyayî me neviyayî. Ji berî vê hemiyê me got vê em ew helwesta Kurdî pêk bînin mixabin ta wek îro lawaza û dikevin di astengiyên zehmet de. Lê em ê bimînin mikum îro bi wek û berê ji 57 ve tevgera siyasî li ber xwe dayî Ew mafê Kurda em ê li tê de berdewam bin. Hemî zirûfa de, di hemî nexweşiya de, di xweşiyê û nexweşiyê de ne. Bijardê li pêşiya me kesên Sûrî, muarada Sûrî divê têkiliya me bo re berdewam be. Her cihê ku mafê Kurda lê heye û erênî li ser tê kirin, em jî cihê xwe li wê dirê dibînin. Îca me vê em teamulê bi waqe'ekî re bikin. Îca ev muarade, ev opozisyon, ev etrafên wê razî ne bi hemî mafê me, ne razî ne lê her wiha îro em gihane qonaxekî me. Wate enekese di siyaseta xwe de berdewam bê. Ev xeyala wê ya herî sereke ye. Belê ew siyaset wê berdewam be. Baş e. Mamoste Siyamen heman pirs niha çi bijarde, çi xeyalet pêşiya enekesê hene? Ez nabînim ti alternatîva ji xeyrî va danûstandin berdewam bin û em israr bikin ku divê berdewam bin danûstandin. Yek jê heke nebûn, ez bawer dikim du senaryo hene îro li pêşiya Kurdistanê nebe. Heke nebê, heke berdewam nebe. Yek jê Tirk wê herêmê diyê Kurdistana Sûrî xine bin kontrola xwe de weke Efrîn û Serêkanî ev xeyareke li pêşiya me. Ya dî Emêrkî piştî Ukrayna û belkî ev sebebek jî bê ku ev kesê ha yanî dibêjin em naxwazin berdewam bikin danûstandin. Emêrkî piştî Ukrayna siyaseta xwe li Sûrî biguherin rastî. Wê mecala didane Rûsa ku Rûs li herêma Kurdî bin û herêma PYD kontrol dike sînora jê re deynin û îşaretin hene jê re ku ev bibin. Heke ev bû Bahweriya min de Amerîkî karin danûstandinê xwe siyasî jî zêde bikin bi PYD re û bi îdareyê re. Ev ev her du senaryo Ev senaryo eger danûstandin berdewam nekin. Heke berdewam nekin. Gereke xeyarê li pêşiya me em karibin Amerîkiya razî kin ku ji berjewendiya miletê Kurd e û kesê Kurdistana Sûriye ku ev danûstandin berdewam bin. Heke tu dixwazî herêm demokratî lê werê herêmê, tu nikarî hizbekî tenê bihêlê îdara herêmê bike, tu nikarî bihêlê hizbekî tenê hilbijartina bike û ya herî zelal e ji Amerîkiya re bidine xuya çênabê tu bihêlê herêm bin seytera PKK berdewam bê. Ji ber wisa berdewam bê îro bin seytera PKK de ye Kurdistana Sûrî û ev ne ji berjewendiyê Amerîkiya ye bi rastî ku herêm bin kontrola PKK de bimîne. Loma jî divê em we razî bikin, divê danûstandin berdewam bin, em karibin yanî ser levhatinek em zanin PYD û partiyê dora wê nake peymaneke civakî çêkirina, encûman destûrek ji bo Kurdistana Sûrî çêkiriye. Divê em meyzênin, lev rûnin, em karibin destûrekê ji bo Kurdistana Sûrî çêkin û pêşerojê hilbijartina çêbikin û em Amerîkiya razî bikin ku ev tenê karê bi rastî demokratiyê bêne herêm. Wate bes karên hene kesê xeyala li pêşeyê ku fişarekê li Amerîkiya bike, Amerîkiya razî bike ku danûstandin dubare dest pê bikin herçende berpirsên aliyê dî rawestandina wan ragihand. Yanî xeyala herî sereke dozê li Amerîka bike. Dozê li Amerîka bike û ez bawer dikim yanî Amerîkî dikarê yanî em zanin leşkerî gelekî girîng in hêzê Sûriya Demokratî ji Amerîkiya re. Ne bes ji Amerîkiya re, ji Ewropiya re jî girîng in. Dibînin ew in yê stabilitê têne herêmê, ew in yê dijî DAIŞ şer kirin, ew in yê bi rastî karîbûn herêmê biparêzin. Vê nerînê dimeyzên tevl û nerîna min cuda ye jê. Bes divê em Amerîkiya bêne bîra wan nekê ku ew dibêjin em hatine Rojhilata Navîn ji bo demokratiyê em bêne herêmê. Bi vî rengî Beşarek Esedekî dî û hizbê behs, siyaseta hizbê behs li herêma me berdewam dibe. Divê em wan razî bikin stabiliteyê nayê herêmê ku partîke tenê herêmê bi rê ve bê. Ew partî jî navê terorist tê naskirin. Mamosta Ronî heman pirs bijarde çi ne niha weke hinek kes e. Ji ber bi hukmê em bêjin danûstandin hatine rawestandin ji ber bêhtir ji sal û nîvekê her bi xwe rawestabûn. Lê dema dawî de berpirsên PYD jimareyek ji wan heke çendek ji wan got êdî niman tu hetek ji wan re nima. Ene kesê pêwîst e çi bike? Xiyaretê pîşeyê çi ne? Bijarde. Eger merî bipirsê bêjê bijarde çi ne? Yanî tê wê wateyê li cem te rê hene, tu dikarî bijardeyekê hilbijêrî. Belê. Di baweriyê min de tu bijardeyên li pêş tu kesî tune ku hilbijêrê ji ber çi weke min pêşî got biryara ev Opozisyona Sûriyê bi tevahî ne di destê wê de ku ji bo karibe bijardeyan hilbijêre. Lê eger em werin bêjin çi girîng e pê ene kesê bike. Çi girîng e bike? Min got û me sekinan divê lêvegerek çêbibe. Lêvegerek ji aliyên çi hêzên ku xwe dibînin hêzên aştiyane ne ji bo Sûriyeke ku di paşerojeke demokratî de nûavakirinek jê re çêbe, ew hêzana car din li xwe vegerin û li hev vegerin. Ji ber çi? Ji ber piranî ev hêzên ku îro têne gotin û nav bûne û navê wan derketine û ev opozîsyon e, ev partî ne, ev nizam çi ne, eva ji hundirê krîzekê derketin. Yanî eva hatine çêkirin. Îtîlafê aliyekî ew çêkirî PYD erê rast berê partiyek bû di hundir Rojavayê Kurdistanê de hebû lê ew hêza ku jê re hatiye damezrandin ewa aliyekî ew çêkirî ne bi xwe xwe çêkiriye. Ji ber çi? Ji ber eva gişkî wek dibên ji em dibên çavçîrok yanî Ji ji tiştê ku ji nav vê krîzê derketin. Ana gor xwendina me re ji paşerojê re rewşa Sûriyê hêdî hêdî berve asteke du diçe yanî. Berve asteke Sûriyê û Beşar Esed serokê wê heta rojên îro ev tê xuyakirin. Eger eger bi wê astê de jî biçe di baweriya me de gerek ev hêzên ku xwe dibînin opozisyona rasteqîne di hundirê Sûriyê de li xwe vegerin û li hev vegerin. Çawa li hev vegerin? Dikaribin bereyeke nû ji hêzên siyasî ava bikin, ne ene kesê di bin baskê îtîlafê de be û ew îtîlafa ku di bin baskê Tirka de û ne jî Rojavayê Kurdistanê di bin pîlanê PYD'ê de. Eva eger em bibêjin hîcar çi tê xwestin ku ene kesê vê bi kar bîne, eger ene kesê karibe aliyên navdewletî bigîne wê bawerî. Lê aliyê navdewletî jî heta rojên îro li gor xwendina me re jê re li gor berjewendiyên xwe kar dikin. Ji ber wê jî anha hêzeke kurdî heye ya jî hêzeke bi navê hêza kurdî tê naskirin heye li Rojavayê Kurdistanê. Ev hêza ji aliyê Rûsan de jî tê bikaranîn, ji aliyê Emrîka de jî tê bikaranîn, ji aliyê hêzên din de jî tê bikaranîn. Ji ber çi? Ji ber biryar ne biryara xwe ye. Baş. Mamoste can me bên ser yek ji bijardên ku cada Kurdî dibêje dibêje pêwîst e ENKS vegerê cadê li ser cadê tevlî cemawerê xwe bi dest bi çalakiyên xwe bike ta ku rola wê bêhtir li ser erdê dirust be. ENKS wê karibe vê bijardê bike warê bicîkirinê de? Tu zanî gavê ENKS 5000 mere 5000 mere tenê li ser sînorekî Ji sînûre derbaz Rojavayê Kurdistanê dibin, bicivînê ser hev di û plakatê rakin em dixwazin vegerin malit xwe, wê wextê tu dikarê bêjî ku enekesê miletî Kurd temsîl dike. Eva yanî divê bê kirin, divê bê kirin. Niha gelek kes dibên çi milet vedigere Efrînê baş e hûn bi çû bi xwe venagerin hûn di îtîlafê de ne. Îtîlaf jî îşraf ser hinek fesaîla dike ya têkiliyê xwe bi fesaîla re rind li Efrîn Çima hûn venagerin? Yani divê mera nikarê tiştekî ji divê Musa aleyhî selam ji miletê xwe re guwerem derbas bin Filistînê, Îsraîlê. Vê re gotin înne fîha qewmen cebbarîn em nakevine heta ew jê derdikevê. Ez dibêm sîstema Esed sîstemekî xwînî bû, zalim bû. Ez bi xwe yani tecrübeyê min şexsî hene min çi zulmeti dîtî û her yekî ji me ji dîtiye. Vê evê ku li Efrînê ne ya li Kobaniyê ne ne xurtir in ji sîstema Esed. Ne zalimtir in ji sîstema Esed. Divê enekesê tiştekî bike. Divê xwe ji Ew tişt çi ye mamoste? Yani ew tişt enekese yek ji daxwazê xelkê ez dixwazim bes ew e ku dibêjin enekese divê bi cidî li ser erdê kar bike, vegerê ser erdê ta ku bikaribe roleke bêhtir di Rojavayê Kurdistanê de bibîne. Yani enekese pêwîst e çi bike heta vê daxwazê bi cî bike? Çi jê tê xwestin yan goyê karibe bi cî bike? Eger deh kesa ji kadirit xwe yî bilind tê vedin û bila bên girtin. Hatin girtin ez ê dehe din bişînim. Wextê ku gavekî wilo ceddî, emelî neke ene kesê, zererê bi xwe dike û zererê bi tevgera kurdî bi tevayî dike. PYD dîn derê hanî. Qesedê, mesedê dîn dîn alîkî. Divê ene kesê tiştin gavinî bike. Carekê yekî ji min pir kir, berpirsê têkiliyên Kurdistanî bû li Hewlêrê. Got tu dibê çi? Min got bi reya me bê lazim e va berpirsê ENKSê biçin ne ji di utêle de rûnin her li kempê multeciya du çadira kirêkin di wir de rûnin bo milet van di nav xwe de bibînê. Milet van nav xwe de bibînê ku ev na rêberê min in ne kesî dî ew ê di utêle de rêberê min in e. Birê min mesele cedî ye mesele xetîr e lê divê hinek ji ENKSê xwe bidin pêş Û derbas bin bila bên girtin. Bila bên girtin. Baş. Mamoste Mihemed berê xwe bime cem te. Yanî enekese bi kar û çalakiyên xwe li ser erdê weke niha mamoste Can jî amaje pê kir çend em bêjin pêşniyare kir ji enekese re. Wî rengê he kar bike bawa cidî heta ku bê alternatîf bedîlek ji rêveberiya PD re û pişt bi enekese werê girêdan. Enekese ji ber xelk daxwaza xelkê hebû. Ji enekesek divê karekî bike heta ku bibe bedîl ji rêveberiya PYD re. Belê bêguman hêvî û gumanê xelkê di Rojavayê Kurdistan de li ser enekesê hene. Lê belê divê em jî rawestin îro li Kurdistana Rojava çi bi kar tê anîn. Li bîra va biradera û hemî temaşevanên hêja ku enekesê kongirê xwe yê çarê li dar danî Di bin fişar û zextên PYD û asayîşên xwe de nehiştin ew kongir berdewam bi. Destpêka xwe de da xirakirin û hemî kar û barê xwe dikin ji bo tunekirina û binpêkirina ENKS'ê û kewadir û layengirên wê. Bêguman ez mutefeq im ku ew kongir were danîn berî ji 2000 û ev şeş heft sal e bi ser re derbas bû. Lê vegerg em ji xwe re çêkin wek û enekesê gelek gilayan, gelek qiwa, gelek hêz, nivîskar ew tevlî enekesê bi bibe hêz ber hêza enekesê ji miletê Kurd e li Kurdistana Rojava em divê warê heda lê neşikin. Lê gelo ev pirse tê kirin ev kesên îro xwe dîtin desthilatdar sultet emril waqe ne tenê derfetê naden bi hemî hêz û quwetê xwe ve kar dikin li ser çixulin ji bo ne ENKS'ê bimînin û ne partiyê bi ser ENKS'ê û ne layengirê bi ser ENKS'ê ve. Bi hemî şêweya li ser kar tê kirin. Bi birçîbûnê, bi zextê, bi şewatê, bi hemî awaya. Bi girtinê, bi eşkencekirinê, bi hemî awaya li ser ENKS'ê û layengirê wê de tê kirin. Heta sînor li ber hatine girtin. Em jî pê dizanin ENKS'ê rast e di vê demê tawî de karê li ser hate kirin ji bo lawazkirina wê lazim e enekesê li ser va wara hemiya em sekinîne lê divê derfet hebe em bikaribin wê lê vegerê wê kombînê wa kêmayên me em dizanin kêmayên tefsîrî hene lê gelo ka em heger em nikarin kongirê xwe em nikarin kongirê Yani mamosta Mihemed yani kar û çalakiyên enekesê ku bi cî bike weke ku daxwaza xelkê hemû li ser lidarxistina kongir me ye heta kongirê lidarxistin. Belê. Min got enekese heta ku wî awayê ku hûn behs dikin aktîv bibe. Bes hêviya wê me ye ku kongirê xwe li dar bixe. Nexê ez ne wê dibêjim. Ez dibêjim tiştekî sereke ji kêmayî ve bi sala bi ser kongirê wê re derbas bûne ji bo wî gelek tertîbatên xwe bikin. Kêmayî gerek ew kongir bihata kirin. Ji bilî vê. Ma pê dizanin rojane rojane çi fişar û dext li ser enekesê û layîngir û partiyên wê va tên kirin. Ez wê dibêjim yanî ew çalakî û neşatat û tiştên di şari'ê û kolanê de ku enekesê dixwaze îro jî ew cemawerek mezin heye me di mal de di hundirê Kurdistana Rojava de lê derfetê wa fişarên xwe yê zorî ser hevalê me û layîngirên enekesê de tînin nahêlin ew çalakî berdewam be. We hemiya dît ku me gijin jinên Kurd diçûn ji bo ew revandina xort û keçên jêr 18 salî tenê mecmûe kes bûn çûn bi çi awayî têkilî bi wan re kirin. We got jin, jin tayabîn kolanê qebîl nekirin, qedexe kirin. Jiyana siyasî îro li Kurdistana Rojava hatiye qedexekirin. Ji ber wê taybet li ser enekesê û layîngirê wê de ne. Divê enekesê were binpêkirin, ji ber wê jî ew ew çalakî ne enekesê naxwaze vê lê ew eraqîl û zehmetî û astengî û dixûtat û fişarê ser enekesê tê kirin Baş e nahêle bi mamosta berdewam. Mihemed, dubare vegerme cem te. Mamosta Siyamend, ez ê vê pirsê arasteyê te bikim piştî wê te azadî ji ber sozeke te heye, ji ber qena temaşevan zanibin ku sozeke te heye ji ber vê ke tê ji bernamecê derkeve û programê tê biçe ser soza xwe. Te amaje bi xalekê kir te got ku enekesê pêwîst e Amerîka razî bike ango cora fişareke dirust bike li Amerîka heta ku Amerîka di rêya xwe ve biçe ji aliyê xwe ve ew jî fişarê li PYD bike û dubare danûstin dest pê bikin. Pirsa herî girîng di vir de ew e enekese wê karibe wê fişarê, wê razîbûnê, wê baweriyê li cem Amerîka çêke? Zanê kekê Ronî tiştek got cihê xwe de yanî niha Amerîka bercendiyê wê hene û siyaseta xwe li Kurdistana Sûrî jî li gor bercendiyê xwe dike. Heta çiqasî em karin wa razî bikin ez nikarim bêjim bes kêmayî ev rêka em karê xwe bikin em dibînin Amerîka heta hedekî helîfekî me siyasî ye û di hemû danûstanê xwe de dibêjin yanî nerîna wê siyasî yanî em pê razî ne û nêzîkî me ye. Divê em kêmayî ware rewşa herêmê em ji ware zelal bikin û bêjin çi alternatîf hene û çawa em herêmê birêve bibin. Bi ser pirsa te yî berî niha ez dixwazim vegerim. Kerem ke. Mesela hemû tevgerê siyasî divê lê vegerê çê bike. Her wextekî divê lê veger çê bibe. Meyzên ew siyaseta min kirî di va salê çûyî de rast bû, çi guhertin bûye. Yanî niha li Sûrî, Sûriya sala 2015 neweke 2018 ye, 2018 neweke ya îro ye. Divê hevcar lê veger hebe. Lê veger kengî çê dibin? Di kongra de çê dibin, di konferensê partiya de çê dibin, yê dezgeha de çê dibin. Ev nebûye, ev pêleke nebûye bi rastî. Û ez nabînim gelek xala de stratejîk e Encûmena Niştîmanî ye. Carna yek rexne bikê, bila rexne waqiî bin bi rastî. Ne ez bêjim wela divê deh kadrê enekesê werine girtin. Yekî tenê di serokatiya encûmanê de nîne îro got nehatiye girtin. Neketiye zindanê PYD de. Serokê encûmanê yê berê dersînor kirin PYD. Kampa de serokê Partiyê Encûmena Niştîmanî îro di kampa de dijîn Kurdistana Iraqê ne got em dûrî xelkê ne. Yanî ne bes em serdana kampa dikin em di kampa de dijîn serokê partiyê me. Hinek vê kêmasî dibînin ez nabînim kêmasî bi rastî. Di wextekî li Kurdistana Iraqê jî gelek Serkirdeyê Partiyê Kurdistana Iraqê di kampa de dijîn li Kurdistana Îranê. Ev ne ne kêmasî ye. Em di rewşekê de ne divê em tehemulê bi wê rewşê bikin. Bas 100% rast e, şaşîtiyê me hene, divê em şaşîtiyê xwe em serkar bikin. Biryara siyasî çawa tê standin divê zelal bê ji xelkê re. Encûmena Niştîmanî çawa biryarê xwe siyasî distênî? Kî biryarê siyasî distênî? Tu ji kî bipirsê? Nizanî. Bes ev mişkileke bi rastî. Bingeha Encûmena Niştîmanî hatiye avakirin. Ser bingeheke rast hatiye avakirin ya nîne. Em nizanin Encûmena Niştîmanî tehelifeke partiyê siyasî ye yanî tehelifeke civaka sivîl û partiyê siyasî ye. Ev ne zelal in ji me re. Divê em va guftûgo bikin. Ez dixwazim tehelifeke partiyê siyasî weke berê Kurdistan hatiye hatibû avakirin yanî ez dixwazim Tehalifeke yanî rengekî bêjim parlamentekî çêbê. Heke ez bixwazim rengekî parlamentekî baweriya em de em karin hilbijartinê çê bikin û ev partiyê di encûmanê de li gora quweta xwe bikevine encûmanê de. Em vê nakin zanî. Divê em ve. Xalê esasî niye anîne ziman em ser wa guftûgo bikin û nebêjin divê yek duê encûmanê werine girtin. Bi seda hevalê me hatine girtin û bi deha hatine kuştin yanî û zelal e siyaseta PYD'ê hemberî me. Baş e mamoste Siyamed. Mamoste Ronî zê bêm yek ji daxwazên xelkiyan bû ku tê gotin li ser cadê pêwîst e ENKS'ê li Rêveberiya Rojavayê Feratê li Efrîn, navçeyên Efrîn li wê dirê di nava opozisyonê de xwe bihêz bike ta ku bê core fişarek li ser PYD'ê fişar PYD di ber danûstandan li were. Tu çawa vê dibînî vê hevkêşê? Em dîsa vedigirine ser jêderên biryarê. Eva ez car caran vayê tînime ziman ji ber ku eva herî girîng e. Demê ku tu xwedî biryar bî, tu hêzekê didî biryarê. Eger tu di rewşeke lawaz de bî jî, lê rewşa te berçav tê birin. Anha em îro em îro win in belawirdî yanî deh sala berê belkî deh sala berê ku ene kesê ragihandinek derdixist bi hezaran kes vê re derdikete kolanê. Belê. Îro ev dengkirin û civatê me li vê derê ez nizanim wê çend me gudarî bikin ya jî wê cî balkêşa çend kesa be yanî. Belê. Eva tê çi wateyê? Eva tê waçeya xelkek westiya. Xelkek westiya. Miletek êdî nema guhdane çîrokên siyasetê dike. Eva me xwest û nexwest. Gerek em hinekî rastgo bin. Gava yekemîn ji lêvegerê tu li xwe vegerî. Çawa tu li xwe vegerî? Tu li şêweyên avakirina xwe li vegerî. Tu ji bo çi hatî avakirin û te çi karibû ji wa armancê ku tu ji bo wê hatî avakirin te çi karibû pêk baniya û sedemên pêk neayînê çi ne? Eger te ew nikabû bi kar bianî ya jî vîna lêvegera wê li cem te tune bû, di baweriyê min de Tu nikanî tiştekî bikî. Anha astengiyên me di warê siyasî de ne di nebûna nêrînên siyasî de. Yanî belkê îro gelek ji xelkê me hene bîr dibin û bîrwer in û dizanin rewşê jî bixwînin. Astengî ne di wê de. Astengî di bikaranîna we bîr û baweriyan ya ji wan nêrînan. Rêgeyên karanîna wê jî tune. Eger em vegerin bêjin gelo eger ene kesê cihê xwe di Efrînê de bihêz bike wê bibe fişarekê li ser PYD'ê. Ewa tê wateya çi? Ewa tê wateya ku tu karibî du aliyên bihêz bidî ber hev. Baş e. Lê xwendina min ne waye. Belê. Xwendina min ne waye. Eger ene kesê Efrînê bi tevahî jî bibe, bi tevahî di bin kontrola xwe bike eger ez dibêjim eger dîsa jî wê biryar ne a ene kesê bê jî û ne jî a PYD'ê bê bê ka em li hev di bicivin an ne. Rewşa Sûriyê bi tevahî ne di destê xelkê Sûriyê de ye. Belê. Tiştê ku ez dixwazim belkî ya dawî be ez nizanim ez dixwazim ji bo ku em bibêjin em gunehê kesî ke ê min demê ku ez tiştekî dibêjim ez berê ji xwe dipirsim gelo ez kanim bikim an na. Eger ez nikarim bikim, ez ji kesî jî naxwazim ez dibêjim çima tu wan nakî. Çima? Ez jî yek ji vî miletî me. Kêm zêde stubariyeke min jî ye. Ez îro nikarim ji kesekî re bêjim vegere welêt. Min tu cara jî negotî. Ji ber çi? Ji ber xwendina min ji rewşê re ne ne tenê maye ku yek vegerê welêt. Maye ku nexşeyek siyasî bi şêweyekî nû ji vî welatî re bê avakirin. Ew nexşe jî heta rê jin îro ne ne lê hatiye rawestandine û ne lê hatiye sekinandine û ne jî mijûlbûnek ji aliyên hêzên ku Sûriyê bi tev de birêve dibin ji aliyê wan ve nehatiye kirine. Belê. Em bêjin sozên Amerîkanan li gor xwendina min heta niha tu nêrîn li cem Amerîka tune bê çawa wê rewşa Sûriyê paşerojê çawa bê. Amerîka îro Wek me carne jî gotî di bin sîwana Îdaret el Ezmê di hundir vî welatî de dike. Ne ji bo çareseriya paşerojê yanî dixwazim bêjim ne bala Emrîka tenê Kurd in û Kurdan başqe li wan dinêrê na ne wayê. Em carne li pêş xelkê xwe dikin em dibêjin Emrîka dostê me ne, Emrîka me berçav dibe, Emrîka Emrîka ne wayê. Gelek ragihandinên Emrîka hene di demê ku Hêzên Sûriya Demokrat di bin baskê Amerîka de Amerîkan digot em wan li gor. Biryara xwe pêk tînin, bi kar tînin. Ne li gor berjewendiyên wa hêzan ya jî ew çi dixwazin. Her wiha li ser li ser xelkê Kurd tevayî tê gotin. Baş. Mamoste can dawîn pirs bi kurtî eger tu bersiva min dê. Amerîka niha ev rawestandina danûstandinên kurdî yan ku ne ku bi yekcarî hatine rawestandin em bêjin sal û nîveka dubare dest pê nekirine. Amerîka dikeve berjewendiya Amerîka de yan ne Amerîka wê rolekê bîne ku careke din dubare danûstandin dest pê bikin? Birê min mijara kurdî bi tevayî li cem Amerîka tiştekî gelek biçûk. Yani ne wek me re tesewir dike ya nûneriyek me diçe Amerîka û tê dibêje ku Sala 2005 em çûn wê derê û bi hinek kongres re me qise kir derkir. Kesa hay ji mesela kurdî tune ne. Û pişe muesesatê ne. Wan muesesatina jî kî pere zêde didiyê zêde ser wan dinivîsîne. Tirk didinê, Faris didinê, Ereb didinê. Yanî dewlet muesesat û wan muesesatina jî hemî bi rawetibin gelek mezin kar dikin. Amerîka ne wek em tesewir dikin wellahî dostê me Kurda ye û nizam çi ye. Bes nuqtekî pir muhim derbas bû biraderkî got ez nizam kî bû gerek ez wê şûrikê bikim. Got divê destûrek bê danîn. Baba tê destûr dînê tu hukm zatî ye, tu federalî ye, tu dewlet e, tu konfederalî ye. Yanî tê çawa destûr bo çî? Divê berî her tiştekî Ew coxrafiya ku tu li ser dixwazî destûr bînî tu navekî bidî. Belê. Kurî Bakurê Rojhilatî Sûriye niha bî Iqlîm el Cezîre berî vê bî kantonat nizam çî. Yanî divê navek jê re bê dîtin çi ENKS bê çi PYD bê divê navekî jê re bibîne. Eger nav jê re nedîte ew çi destûr e. Baş e mamoste can. Mamoste Mihemed, mamoste Ronî, mamoste Can jî her du li ser wê çendê tekez kirin ku Amerîka Kurdan li gorî berjewendiya xwe bikar tîne ne ji bo berjewendiya Kurda bikar kar dike em bêjin. Enekese berdewam her tiştek diqewime enekese bangê li Amerîka dike hewarê digihêne Amerîka sinûrekî dane gerentorê danûstandine. Ti hêvî di siyaseta Amerîka de hene ji bo Kurdan wekû enekese? Bêguman em hemî dizanin Amerîka û Tirkên zêrhêz hemî li gorî berjewendiyên xwe dikin, ne li gorî berjewendiyên me. Lê gelek cara peyda bûye teqatuat û levhatin û li gorî berjewendiyê wa xelkekî feyde jê dîtiye û sod dîtiye û karîne xwe bigîne hinek qonax. Em ne di şikê de ne. Zaîden rewşa Sûrî, taybet Kurdistana Rojava ne di sulemê ewlewiyatê Emêrîkiya de ne. Ne sulem li ewlewiyata de ne. Bes Emêrîkî bi kar tînin heta rojin dî heta qonaxek dî. Lê heta wekî îro wekû şanda me û têkiliyê me û danûstandinê me wekû enekesê bi Emêrîkiya re tu sîgnalê neberdewambîna wa Kurdistana Rojava heta wek îro ew nehatiye naskirin. Ber û va jî tekez kirine bimînin û ew diyalog jî berdewam bibe. Ji ber wê jî li gorî berjewendiyê xwe dike, ne li gor berjewendiyên me ne wekû Kurd ne wekû Sûriya tevayî. Ji ber wê em dibêjin îro qonaxa em tê re derbas bin, mumkin e ew berjewendiyê we liqayî berjewendiyên miletên Kurd taybet were kirin. Ji ber wê jî ne me xwe bi we vala sih kirê, em hewceyê Amerîkê ne, ne Amerîkî bi hewceyê me ne. Ji em hewce ne wekû carna mesleha wa li deverê pêk bînin û em jî hazir em jî feydê ji wê meslehê bibînin. Em bikarin wê diyalogê bi ser bixin, hebûna Kurda wekû pêşerojê, pêşeroja Sûrî de di destûrê de were pêkanîn. Em pê zanin wa têkiliya de Amerîka bi cara tekez kiriye, gotiye Kurd netewa didiyê ne û Kurd jî xwedî maf in li Sûrî de divê cihê xwe bigirin. Ji ber wê em nikarin bêjin Amerîkî ji ber mesleha me hatiye an ji ber berjewendiyê me hatiye. Berjewendiyê wan e lê ew berjewendî cara teqatuat çêdibin nebiyayî me nebiyayî. Heta wek ku îro me hêj wa fêm nekiriye û nedayê dest me no wê xwe jê rawestînin wê diyalogê yan jî me wek ku Kurda pişt piştdanê li me bidin an paşguhiyê li me bikin. Ji ber wê jî em dibêjin dewletek zolhêz e em hewce ne ku li ser vê rewşê bê sekinandin û hêviya me ew e ku wek ji me re dayê xuyakirin ew kar were berdewam kirin. Gelek spas ji bo mamoste Can Kurd nivîskarê Kurd ku bi min re bû gelek spas ji bo mamoste. Muhammed Elî Îbrahîm endamê Polîtbûroya PDKS û gelek spas ji bo Mamoste Siyamend Haco Serokê Şepêla Azadiya Kurdistanê û gelek spas ji bo Mamoste Ronî Elî nivîskarê Kurd ku min re bû. Temaşevanê hêja spas bo we jî ku temaşevanê me bûn ji aliyê min ve jî her şad û bextewer bin.